Kurd û sosyolojiya dîrokî ya kurdbûnê. Arslan Özdemir. Kurd gelekî kevnarin ku ne tenê dibin siyaçiyayan de jiyan. Wan bîranîna hezaran salan a Mezopotamyayê jî parast û hîn jî diparêzin. Kurd wekî yek ji gelên herî kevin û kûr ên Rojhilata Navîn hilgirên berdewamiyeke dîrokî ne ku bi hezaran salan li ser erdnîgariyeke berfireh ji Mezopotamyayê heta çiyayên Zagros û Torosê heta deşta Îranê dirêj dibe. Gelek çavkaniyên dîrokî û akademîk Kurdan wekî yek ji civakên xwe cih û kevnar ên herêmê dihesibînin. Jiyana niştecihbûyî ku taybetî li ser xeta Mezopotamyayê jorîn bi pêşketiye, rêxistina civakiya ku li herêmên çiyayî hatiye domandin û berdewamiya xurta çanda devkî, di dîroka Rojhilata Navîn de Kurd kirina yek ji mijarên sosyolojîk ên herî kevin. Di vê warî de kurdbûn ne tenê nasnameyeke etnîkî ye ku di serdema nûjen de hatiye destnîşankirin. Ew şêweyeke kevnar ê hebûna civakî ye ku di nav bîra dîrokiya dirêj a Rojhilata Navîn de hatiye şekildan. Herçend Mezopotamya mazûvaniya ezmûnên bajarvaniyê yên yekemîn di dîroka mirovayiyê de kiribe jî, civakên Kurd jî bi avayiyên xwe yên civakî yên bêhempa li kembera çiyayî ya Bakur a vê hewza şaristaniyê hebûn. Ev jiyana ku li dora çiya, deşt, plato û geliyan ava bûye, têkiliya kur a nasnameya Kurdî bi vê derê re ji hêla sosyolojîk ve diyarker kiriye. Li Rojhilata Navîn erdnîgarî faktora herî girîng e ku mayîndebûna dîrokiya gelan diyar dike. Ji bo Kurdan xeta Toros, Zagros ne tenê qadeke jiyanê ye. Ew stûna sereke ya bîra kolektif, berxwedana civakî û berdewamiya çandî ye jî. Li seranserê dîrokê ev kembera çiyayî hem weke stargehek parastinê û hem jî weke zemîna xwezayî ya rêxistina civakî xizmet kiriye. Ji ber vê yekê di sosyolojiya nasnameya Kurdî de erdnîgarî ne tenê wekî hawirdorek fîzîkî, lê ew weke arşîvek dîrokiya nasnameyê jî tê dîtin. Hêmanên fezayî yên wekî gund, zozan, çiya û deverên sînor hilgirên hesta aidiyetê ne ku ji niv şekî têne veguhestin. Berovajiye gelek gelên li Rojhilata Navîn girêdana di navbera fezayê û bîranînê de di civaka Kurdî de pir xurt e. Hêza herî mezin a gelên kevnar zimanê wan e ku bîra dîrokî hildikire. Ji bo Kurdan guhertoyên zimanî yên wekî kurmancî, soranî û zazakî ne tenê şêweyên ragihandinê ye. Ew ji girîngtirîn delîlên sosyolojîk ên berdewamiya dîrokî ne. Çanda devkî, destan, dengbêjî, çîrokbêjî, şîn û vegotinên gelêrî bîranînek ji dîroka nivîskî pir kevintir heta roja îro hildikirin. Ji ber vê yekê zimanê Kurdî wekî yek ji kevintirîn berdewamiyên çandî yên Rojhilata Navîn tê hesibandin. Stran û destan ne tenê berhemeke hunerî. Ew arşîveke zindî ya hebûna dîrokî ya gelekî ne. Pêkhateya Kurdan a civakiya dîrokî ji mêj vel dora eşîran malbatên berfireh û desthilatdariyên herêmî hatiye şekildan. Ev pêkhate modela bingehîn a hevgirtinê bûye ku civaka Kurd di nav aloziyên siyasî yên Rojhilata Navîn de xwe parastiye. Herçend împaratorê, sînor û dewlet guherîn jî berdewamiya girêdanên civakî hêza dîrokiya nasnameya Kurdî parastiye. Di serdema modern de derketina holê ya dewletên neteweyî, xêzkirina sînoran, koçberî û pêvajiyên bajarvaniyê nasnameya Kurdî bi şêweyên nû ji nû ve hilberandine. Lê belê ev veguherîn ne wendakirina aidiyeta kevnar e. Berovajiyê vê, ew ji nû ve şekildana nasnameya dîrokî ye. Di nav jiyana bajariya modern, perwerde û çanda dijîtal de. Peymana Sykes-Picot a 1916yan û rêkeftinên sînor ên piştî şer erdnîgariya Kurdan a yekgirtiya dîrokî parçe kir. Ew di nav çar yekîneyên siyasî cuda de hiştin. Tirkiye, İran, Iraq û Sûriye. Tevî vê dabeşbûna dîrokî, Kurd îro yek ji aktorên civakî yên herî girîngin li Rojhilata Navîn. Ev di serî de ji ber mezinaya nüfusê, lê di heman demê de ji ber rehên dîrokî yên Kur, berdewamiya erdnîgarî ya bênavber û bîranînek kolektif a bihêz e. Tevî ku ji hêla sînoran ve parçebûne jî zimanek hevpar, çand, bîranîn û hesta aidiyetê civaka Kurd zindî hiştiye. Bi vî rengî Kurd di hevsengiya jeopolîtîk, siyaseta sînor û veguherînên civakî yên herêmî yên Rojhilata Navîn de bûne elementek diyarker. Ji ber vê yekê nasnameya Kurdî ne tenê beşek ji cihêrengiya etnîkiya Rojhilata Navîn e. Lê di heman demê de yek ji hêmanên sereke ye ji bo têgihiştina berdewamiya dîrokiya herêmê.
wekî yek ji gelên herî kevin di dîroka Rojhilata Navîn de Kurd berdewamiyeke civakiya bihêz temsîl dikin ku bîranîna kevnar a Mezopotamyayê dikîne roja îro. Sosyolojiya kurdbûnê dema ku bi perspektîfên erdnîgarî, ziman, bîr, avayiya eşîrî, modernîzekirin û veguherîna siyasî ve were lêkolîn kirin ne tenê dîroka gelekî. Lê di heman demê de stûna dîrokî tevayiya Rojhilata Navîn jî dide nasîn. Ji vî alî ve nasnameya Kurdî bîranîneke şaristaniyeke kevnar e ku ji rabûrdiyê heta niha dirêj dibe. Berxwedaneke civakiya bihêz û nasnameyeke dîrokî ye ku di serdema modern de ji nû ve hatiye hilberandin.